Belê temaşevanên hêja. Vêga jî em li ser tirba bavê Fexro ne. Niha em ê ji Apê Hecî Îbrahîm hîn bibin bê ka çîroka wî jî çi ye. Apê Îbrahîm tu dikarî ji me re behsa çîroka bavê Fexro jî bikî? Bavê Fexro hevalê hêja 1925 a wextê îsyana Şêx Seîd Ataturk hema bêje Fermana Kurda jî rakiribû. Her eşîrekê girt û li a dixist. Her eşîrekê girt û wê xilas kir li a di. Eynî sîstema sed sal berê çawa bû vêga jî eynî bûyî li ser Kurda dike sîstema Tirkiye Cumhuriyetî. Di wî çaxî de Sînkave hatin ser Rişkota ku ê li Rişkota xin. Min çîroka wî got yê birayê wî nake Rezo ê mezin birayê Sebrî bavê Fexro li Zercil zewicî bû. Eskerê Tirk hat, top da erdê û li qesrê li wan xist. Sê top li qesrê xistin, sê qatê taqê anîne xwarê, taqek ma. Têrek fişekê wan hebûn, xwe berdane hewşê, hewşa wan hingê bi kevira bû, vêga jî kevir in. Û li hev xistin. Li hev xistin werhasil hewara Reşkota çû top rakirin ji wê derê. Piştî ku top rakirin Rişkota yanî Qereblûta malbata Qereblût zanibû ku ê dewlet bi ser wan ve bigire wê li wan xe. Di arê de çiqas çûbe ez nizanim, mehek be, du meh be, 20 roj be dewletê bi ser wan ve girt. Ewana jî tidarikê xwe kir li vî qêreyî li hev xistin. Deh 12 mêr ji malbata wan hatine kuştin. Ê pê esker jî hatibû kuştin. Û esker hat Bolindê şewtand, Hiznamîrê şewtand, Newalê şewtand û ev jî reviyan bi alê çiya ve. Ji xwe çiyayê Kurdistanê daîma bûne piştgiriya Kurda kirine. Çûne Selîbê, li Selîbê birayê wan î biçûk ev Yaho çûbû be heşîra eşîra Bekira. Eşîra Bekira jî tê li wê derê li hev dixin. Werhasila îne ke ew alaya esker Mehûd ki sê heb jê difiltin, digot Baqî Begê filtiye, Emînê Ahmed û eskerek. Jê filtîne ev alaya dinê kompîle yox kirine çûye. Bavê Fexriya jî Sebrî di hingê de jî hê zewiciye. Ji Tîrkevankê zewiciye, navê jina wî Xanim e, qîzeka wî heye Fexriya. Ku em bê Fexro Fexriya. Yanî di rastiyê de Fexriya ye û ne wisa? Fexriya ye di rastiyê de. Min zaf wê dîtiye berî deh 15 sala rehmet kir. Fexiriya ye, qîza wî ew tenê bûye Hacîkê Hecî Ezo ew jî ji malbata Sebrî û Yaho wana bûye yanî a Qereblût aîlesiyê bûye. Li ser wînakê ev kilam ku bûne mehkûm û reviyan û çûne xetê Fransa hingê di xetê de bûye li Sûrî bûye. Sibirga Fransa bûye. Li wê derê deh 15 sal mane. Ev ê jî Hacîkê Hacî Ezo ev kilam li ser bavê Fexiriya gotiye. Zanî çîroka wî ev bûye ku ji ber makû bûne û fîrar bûne û koçber bûne û gundê wan asta sê neqla şewitandine vir. Evî Seîd ji min re digot apê Seîd digot wextê ku efû derket em ê werin ev derekê qomutanê Fransa got neçin, dewleta Tirk bêbav e, bextê wî tune, wellay wê we bikuje, wellay wê we îdam bike. Kir ne ku got me got em ê herin, got de herin bextê Fransa ji we re be. Bextê Fransa ji we re be çi wexta li we bû pêsîr tengî we zordestî dît birevin dîsa werine vê derê. Îca ku têne virê ev cara di duwa dîsa li wana ew dikin. Digot evî got, Sebrî got, mezinekî te dî her heremeka her eşîreka sê çar bav tê de hene di wê eşîrê de. Li vê sê çar gundê mala xalo hene mezinê wan Osmanê Temo ye. Dişîne pey Osman dibê Osman werim herne Sûrî wê dewlet we bixenêqe dibê welleh min nayên heyra me çi kiriye ji dewletê. Naçe. Dişîne pey Mihemed Axa. Mihemed Axa normal îlişkiya wî û Sebrî bi hev re bûye ku ji Şêxdoda bûye, ji wir zewiciye. Xanim Şêxdodî ye, ji alê Silîvan e, Tîrkevankê ye. Ew jî cewab nade, dibê wela em nayên. Mihemed Axa Kepolî, bavê vî Mehmûd Kepolî ku vêga Sora dibêjin, ew jî naçe. Şîne pey Xelîlê Misto Ahmedê Silo mezinê Bekira, eşîra Bekira. Ji wan re dêjin ew jî naçin werhasil bi kurtayî em bêjin ev direvin diçine Sûrî. Esker davêje. Mêrîna û xîlka 28 heba ji wan digire vêga dibêjin guharê kuştiye ha di wir de serê pozê qêrek û dibêjin 28 heba ji wan digirin her 27 heb jî didine qurşûnê dîzin mîş dikin. Davêjne ser Mihemed Axa, Mihemed Axayê bavê Mahmûd Axa Kepolî dibine Xarfêtê wî jî dixenêqin. Davêjne ser Xelîlê Misto Ahmedê Silo mezinê Bekira. Wan jî dibin Xarpêtê dixenêqin. Wan teva edam kirin. Ê edam kirin kirin evê mey Rişkotî jî mezinê Mara Xalo ku di Osmanê temo wan a 28 heba jî ji wan a wan jî înfaz kirin. Çîroka Rişkota kurtayî ev. Yanî em dikarin bibêjin ku hem çîrokeka zordestiyê hem jî çîrokeka wê zilma ku tê kirin rêya berxwedanê ye. Ne wisa ye? Eyn wisa ye. Eyn wisa ye. Niha me got ji temaşevanan re jî me got gelek stran û çîrok hene. Me vêga çîrok godar kirin. Niha em ji te stranekî li ser vê mijarê jî godar bikin. Ez çi çi stranê bêjim? A bavê Fexriya? Yanî tu kîjanê dixwazî wê bibêjin. Em derbas bibin Li ciyekî din ji me re stranekî. Kêfa xwe ne dixwazîm li vê derê em awa û dixwazîm derbasî bin. Em derbasî vira bin. Ap Îbrahîm, Niha em li bin darê jî rûniştin, me çîrok jî godar kirin, niha ka ji me re vêca strana vê bêje. Ê wela strana wê nake jî tiştê min zaniye ez ne deng bêjim lê piçekî ez karim bi hevû din xim. Bi qasî dikarî bibêje em jî bila temaşevanên me jî guhdar bikin. Tamam. Gelo bavê Feqiya çûn bo Ilindê Etin malê way li min Ez ê çûme xopana zilingê Xir û xalî fermalû Wele sakina misakiriye têz zariz da qêre Evisê gulê modoliyê wa êd birîndarê Way li min Eman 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 Fermalu Way li min.